سڵاوتان لێبێت بینەرانی کوردسات نیوز، من هاوڕۆ تۆفیقم لە ئەڵقەی ئەمشەوی بەرنامەی پانۆراما پێتان گەیشتینەوە. ئەمشەو قسە باسەکەین لە بارەی ڕەوشی سووریا. سووریا یانی ڕۆژ بە ڕۆژ گۆڕانکاریەکان تازەن کە دێنە ئاراوە و بە دیاریکراوی ئەو هەنگاوانەی کە بۆ تەواوکردنی ڕێکارە ئیداری و هەروەها ڕێکارەکانی پێکهێنانی حکوومەتی ینی کار بەڕێکەر کە تاوەکو ئێستا ینی کێشەکان لە سووریادا کێشێکی وەها قورس نییە لە بەتایبەتی لە دوای ئەسەد بۆ بەڕێوەبردنی دەوڵەت، بەڵام ئەوی کە گرفتە زۆر جار لێر و لەوێ باس لەوە کرێت کە ینی ئالنگاری قورس ڕووبەڕووی سووریا ئەبێتەوە، ئەویش لە ڕووی سیاسی و هەروەها پێدەچێت ینی هەندێک لە چاودێرانی دۆخی سووریا ئاماژە بۆ ئەکەن ینی ئەو بەرەی کە تەحریر شامی پێکهاتووە تێیدا کۆمەڵێک لایەنی جیاوازی تێدایە، ینی پێدەچێت ئەمانە لە داهاتوودا لەسەر ئایندەی سووریا، لەسەر دەستور، لەسەر هەڵبژاردن، لەسەر بەڕێوەبردنی ئەو وڵاتە و شێوازی حکومڕانەکەی ینی بەڕاستی گرفت و کێشە بێتە نێوانیانەوە و ئینجا تەداخولاتی وڵاتانی هەرێمایەتی و وڵاتانی زلهێزیش بۆ دۆخی سووریا، ینی ئەمە زۆر زۆر ئیحتیمالاتی زۆرە کە ئەوانیش بە هەمان شێوە تەداخول بکەن، چونکە بەرژەوەندی وڵاتانی زلهێز و هەرێمایەتی هەیە لە ناو سووریادا. بەڵام ئەوی کە دەبینرێ لە مەشهەدە عامەکەدا، یعنی ئەوی کە ئێستا سووریا لە دوای ئەسەدەوە سووریایشی تا ڕادەیەک ئارامە. ئەجا دۆخی کوردیش لە سووریا دۆخیشی تا ڕادەیەک ینی لە ڕووی ناوخۆی کوردەوە تۆزێ ئالانگاری و کێشە هەیە و لایەنە سیاسیەکانی کورد تاوەکو ئێستا لەسەر ینی گفتوگۆیەکی جدی لە ناوخوانە ڕێک نەکەوتون بۆی کە بچنە دیمەشق لەگەڵ بەرەی تەحریر و شام ئەوانیش بگەنە ڕێکەوتن لەسەر ئایندەی سووریا و ئایندەی کورد. بەگشتی گفتوگۆکەین لەسەر ئەم بابەتە بە میوانداری بەڕێز ئیبراهیم ئیبراهیم کە جەنابیان ڕۆژنامەنووس و هەروەها نووسەر کە لە ڕێگای سکایپ لە دانیمارکەوە لەگەڵمانن. هەڤاڵ ئیبراهیم سڵاوت لێبێ. یعنی ڕەوشی سووریا لە دوای بەشار ئەسەد یعنی تا ڕادەیەک ئەتوانین بڵێین ئارامە لە ڕووی سیاسیەوە و لە ڕووی سەربازیشەوە تا ڕادەیەک یعنی ئالنگاری هەیە. دۆخی سووریا و مەشهەدی سووریا ئێوە چۆن دەبینن؟ هێوار باش ji bo te û ji bo hemî gelê me yê Kurdistanê û bi taybet gelê Bakur yan bi taybet bi taybet Silêmaniyê. Bi rastî yanî rewşa Sûriyê ji 2011 de ta niha yanî hemî nakokiyên dîrokê yê Ereban û Îslaman û ez karim beşekî jî nakokiyên cîhanê gî li ser xaka Sûriyê hatin civandin ji ber wê yanî şîrovekirin û xwendina meşheda Sûrî bi rastî gelek tê xwendin lê gelek zehmet e bi zelalî were xwendin. Yanî niha ez bawer dikim piştî rejîma Esed şikestî ev ya ku jê re dibêjin şoreş ser neketiye. Ji ber ku hemî nakokî, hemî çande, hemî yanî civak, hemî siyasetmedar, hemî fikra siyasî, fikra civakî, fikra dînî bi taybet fikra dînî yanî hemî gî giş wek berê ye, wek dîrokê ye. Yanî tişt bi pêş neketî. Ev mefahîm şoreş ji bo mefahîmên pêşerojê tên kirin, ji bo wek dibên nirxên demokrasî û azadî û mafên mirovan tên kirin, yan Sûrê ne ew bû. Yan Sûrê ne ev bû. Sûrî ne mafên mirovan bû, yanî nama nama ev lihevgerina ev ev tevgera ku Sûriyê de 2011 çêbûye mixabin, mixabin destpêkê em hemî me dixewnik didî got ku Sûriyê pêşerojê wê ev şoreşa ji bo nirxên demokrasiyetê çêbê. Lê xuya kir yanî ne nirxên demokrasiyetê ya mafê mirovan bû, yanî bi gelemperî ku ez karim bêjim belkî gi Beşar el-Esed ne elewî ba, belkî ev tiştakî nedibû, belkî şoreşî nedibû. Yanî ev ereb ne ku niha ev em dibêjin koalîsyona erebî belkî hemî şoreş nekiribana. Yanî xuya kir ev encamên ku ana em dibînin, ev heqd, ev zikreşiya yanî ku li ser Beşar el-Esed. Yanî bi rastî Beşar el Esed dîktatorek bû, Beşar el Esed mujrimik bû, hemî tiştê ne baş di Beşar el Esed de bûn. Bes xuya kir ku ê niha ku ev şoreşvanên niha şoreşa bi navê şoreşa Sûriyê ew dikin gelekî yanî wek Beşar kirin û ji Beşar zêdetir kirin. Ji ber vê yanî tu nikanê tu navî li Meşhed bike, Meşhed bê nav e, Meşhed bê edrês e. Meşhed ber şerekî dijwar diçê. Şoreş xelas nebûye, şer berdewam e. Mixabin ez ez wek yanî wek dibînim mumkîn e ji ber ku mamoste Hewra ev kultûrekî emrê xwe 1400 sal e. Hemî kuştin û xwîn e. Yanî di heyvakê, di salkê de, di du sala de nayê guhartin. Ev tu bi min re ye, tu yê min e, tu birayê min e. Tu ne bi min re ye, tu dijminê min e. Dibe tu were kuştin, dibe destê te qutkirin, dibe te yanî xuya dike niha meselen. Mamosta Brahîm, yanî êsta to em aliyên siyasîn yaxud aliyên opozisyon کە لە دوای بەشار ئەسەد یانی حکوومەت لای ئەوانە و دەسەڵاتی تەواوەتی لای ئەوانە پێت وایە ئەمان یانی بە هەمان یانی ڕێگای بەشار ئەسەدا بڕۆنەوە و نایانەوێت دیموکراسی لە سووریادا بێتە ئاراوە یاخود نەخێر ئەوەی کە ئێستا دەگوزەرێ لە سووریا جارێ نوێیە و ئێمە ناتوانین یانی چۆنەڵی پێشبینی بکەین بۆ پێشهاتەکان یاخود تەوەقوعاتمان بۆ داهاتوو نازانین چییە بۆ سووریا بە دیاریکراوی. نا یانی ئەز ئەز وەک بتارەمە ئەز کانم فێم بکەم بەس عەرەب دبێژن یانی المكتوب مبين من عنوانها یانی گاڤا نامەک بوتە تێ تل عنوانە ئەدرێسا وی درێ تزانێ مەکتوب چییە. Ev jî wanî ye. Yanî ev hêzên siyasî li Sûriyê xeyrî MSD, Encûmana Sûrî, Encûmana Demokratî ya Sûrî wek em bêjin bi bandor li ser xaka Sûriyê tune ye. Ev Heyet ev Tehrîr Şam e û û Qesedê ye û MSD ye. Yanî ez dibêjin ev ê ku Rojhilata Bakurî Sûriyê tune ne. Yê din Hemî wek yanî hemî ez dibêjim mesedê em jê derxînin, Encûmana Sûriya Demokrat jê derxînin, yê din hemî dûvê Heyet Tehrîr Şam in, hemî dîndar in, hemî biryara wan li hember Heyet Tehrîr Şam niye. Ya dimîne dimîne pêkhatinên din civakî yanî em bêjin Siryanî, em bêjin Aşûrî yan Ermen yan Tirkman yan ev jî biçûk in li hember hêza Ku a niha li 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 dibêje me hikûmet kînî çêkirî. Hikûmet zelal e mamoste. Hikûmet xuyayê wê çawa bike. Yanî a niha derdikevin meselen seqafeta wan bêrê dike, kultura wan bêrê dike. Ma meselen wê çawa YPJ jina Kurd bê bê destmal û bê şal û bi leşkerî û bi çek û rextan qebûl bike va hikûmeta ku a niha li kolanên Şamê nehêlin ku jin şerbetêkê. Demek ne xuya ye. Yanî ew ne rast e. Gavî dibêjin. Yanî pêt وایە مەشهەدەکە لای ئۆپۆزسیۆن بەرەو ئەوەیە کە حوکمێکی ئیسلامی دینداری لە سووریا پەیڕەو بکەن؟ ئەرێ ئەرێ ئەز وای باوەر دکم. یانی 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 bi nisbakî muxtelef ji Efxanistanê ya ji Îranê. Mumkin e nemûzecî yanî nemûzecî Îranê were pêkhatin li Sûriyê. Belkî ji wê yanî belkî ji wê kêmtir jî biçîke ji ber ku Sûriye yanî rengîn e. Sûriye bi pêkhatinê xwe rengîn e, bi gelê xwe rengîn e. Ji ber wê ez bawer dikim wê yanî şerkî mezin bibe. Şerkî pirî dijwar wê li Sûriye bibe. Erê ez naxwazim bibe yanî lakin xwendina min ji bo Sûriyê wê tu zanî mamoste wê ji xwe dest pê bikin. Wê di nav xwe de hev şerê xwe bikin. Ji ber ku aniha yanî meselen dewlet mantiqê dewletê li Heyet Tehrîr Şam tune ye. Di fikra îslamî de tune ye. Wê wê çawa dewletê wê çawa em bêjin dazgaha çê bikin û û emîrê emîrê îslamî wê tune bê, şûra îslamiyê wê tune bê, dewletkî wê îslamî bê, bi rastî dewletkî îslamî belkî kêm zêde yanî ne wek Îranî bê, ez bawer dikim di vê rewşê de wê bi xwe bi xwe yanî ev koalîsyona erebî dînî yanî koalîsyona elmanî tune ye li Sûriyê, nemayiye. Dîsa carekî din ez bêjim Mesedê û Qesedê. Em dînin halîkî. Ji ber vê. مامۆستا ئیبراهیم یانی ئێمە لێدوانەکانی ئەحمەد شەرع بیستین یانی لەسەر ئەوەی کە ئایندەی سووریا ئایندەیەکی دیموکراسی ئەبێت و دادپەروەر ئەبێت مافی سەرجەم ئالیان یانی پارێزراوە بێت بە کورد و بە مەسیحی و بە یانی هەموو سەرجەم نەتەوە جیاوازەکان و یانی ئەو بڕیاریشی نەیاوە لە ئێستادا کە سووریا بێتە سووریایەکی ئیسلامی یاخود پەیڕەوی یانی چۆن ئەڵێی دەسەڵاتێکی ئاینی بکات لەو وڵاتەدا. بەڵام پرسیارەکە ئەوەیە مامۆستا ئیبراهیم یانی تەنها ئەحمەد شەرع باڵادەستە لە بڕیاردان لە ئایندەی سووریادا یاخود نەخێر هەموو ئالیەن جیاواز دەبێت بەشدار بن لە دروستکردنەوە و جارێکی دیکە پێکهێنانەوەی سووریایەکی نوێدا. نە ئەڤ نە ئەڤ مامۆستا ئەڤ پرۆبلێم اطیعوا اللە والرسول واولی الامر منکم واولی الامر منکم من ابتغی یانی ئەز ناخوازم تەمام بکەم یانی گەرەک ئەو وەلی بێ ئەحمەد شەرع وەلیە الدیموقراطیە منطقکی دوورش دین یانێ گاڤاک ئەحمەد شەرع دبێژە الدیموقراطیە ئەحمەد شەرع خیانەت دکە دینی خۆ منطق الدیموقراطیە دوورش ژ دیانەتا ئیسلامێ یە ئەز نە یانی ئەڤ حەقیقەکی عیلمیە راستیەکی زانستیە ئەز نە جەم خوا دبێژم ڤێم. ئەو دبێژێ ژ بۆ یانێ هادئ بکێ گەل هادئ بکێ باشە ما ما کورد یان ئاشووری یان غەیری نەتەوێ نەتەوەێن دن یێ ku di Sûriyê de jiyan dikin wê wê çawa bibin di muessesatê yanî muessesatin wezaratin mehkemeyê gelek tişt hene distûr distûrê wî wê distûrê wê çi deynin Yanî tiştî xuya tune mamoste. Niha ev gî bi bi cihekî din bi erebî dibêjin texdîr, bence bence ji bo ku ez bawer dikim yanî ya xwe terkîz bike xwe bise tesbît bike li ser rewşê yan jî ji xwe re bi xwe dikenê. Yanî derewa li xwe dike. Ji ber ku yanî vîdyohat tên li hemî bajarên Sûriyê mamoste Li hemî bajarên Sûriyê hemî tiştî xwe dixwazin îslamî bikin. Yanê meselen em bêjin li cem me dibin yanî navbera keç û xortan nameşê nêzîkî hev dibin li şarayê li kolan. Yanî ev tişt koalîsyona siyasî ya ereb pir ji wan razî ye. Belkî şûî nemane li Sûriyê. Şûî tune li Sûriyê. Em bêjin qewmecî, qewmî Nasirî yan yan qewmiyên pêşketî nemane, tune ne. Hemî Sûrî bûyî Îslam, belkî sedî dehe Elmanî mane ew jî nikarin, nitwanin tişt bikin. پێت وایە یانی جەماعەتی ئۆپۆزسیۆن بە تایبەتی ئەحمەد شەرع و ئەوان کە یانی کاریگەرییەکی تورکیایان بەسەرەوەیە و ئەمانە چۆن ئەڵێی یانی سەر بە تورکیان، پێت وایە نموزەجی تورکیا بێننە یانی سووریا و جێبەجێی بکەن؟ چونکە نموزەجی تورکیا ئەزانین یانی دەوڵەتێکی عیلمانییە لە بەرگێکی ئیسلامی و ئایینیدا بەڕاستی ئەوانەی کە دەیبەن بەڕێوە ڕەجەب تەیب ئاردۆگان و ئەوان یانی ئەوانە چۆڵی سابیقەیەکی ئیسلامیان هەیە و بە ئەحمەد شەرعیش پێت وایە کە تورکیا پاڵپشتی سەرەکی ئەکات بیەوێت ئەو نموزەجەی تورکیا لە سوریا جێبەجێ بکات بۆی ئەچێتە سەر ئەیەڵن یانی لایەنەکانی دیکە؟ مامۆستا یانی ئەحمەد شەرع بەری ڤێ بە چەند ساڵە نە دوور تیرۆلیستک بوو لە عێراقێ لە سوریە یانی ئەمریکا یانی ئەv مشکلا دیروکێ یا یا هەرێما me em bêjin hemî bi derew hatî meydanê. Yanê şerع bawer dike ku wî Şam hêxist, wî Beşar el Esed derxist Sûriyê. Şerع ne wî hêxist, şerع di roj di 11 rojan de gîşt Şamê û Şam bir. Ev ne normal e. Ev ne normal e. Ji bo çi ez vê tiştî dibêjim, ez ê vegerim pirsa pirsa ku te pirs kiriye mamoste. Bale. Di 11 rojan de di wextekê de di 13 salan de nikanî Heleb gî biriba. Ne bes şerع hemî koalîsyonê eskerî nikarîn Helem Helebê ji rejîm bigirta. Ma çawa bû ku 11 rojan gihîştî Şamê? Ez bawer dikim Biryarek hebû. Biryarekî hebû ku bigihîne yanî şer'e be yan kî dibe bila bibe. Yanî biryara cîhanî, biryara wek dibêjin dewle li emîqe ê ku cîhanê bi rêva dibe gerek Beşar Esed bes e yanî gerek ew be. Ji ber ku ti hêz xêrî şer'e tune bû li Sûriyê ereb. Rabû ew ew biryar dan ku ew bê. Niha cîhan pê hesiya yanî fêm kir ku şerî û hêza şerî hêzekî cîhadî ye, selefî ye. Ji ber ku niha tedî ev Bîdirsan şandin, Bîdirsan şandin Şamê ji ber ku pê hesiyan yanî hesiyan ku ev dewlet derê dibe îmaret. Niha. بەڵام ئاخر سەیری کە یانی مامۆستا ئیبراهیم یانی ئێستا جیهان ڕاستە پشتگیریەکەن لەم گۆڕانکاریانی کە لە سووریا ڕوویداوە لەم ڕەوشەی کە هاتۆتە ئاراوە لە سووریا و بە دیاریکراویش پشتگیری لە هەنگاوەکانی ئەحمەد شەرع و بەرەی تەحریر و شام دەکەن بەڵام هەر جیهان و ئیسرائیل ڕێگە ئەدا دەوڵەتێکی ئیسلامی توندڕەو لە ناوچەکەدا دروست بێ؟ نا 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 ti car wê qebûl neke. Bes tu zanî mamoste Hewra yanî niha ev miqyasî ku a wek yanî wek cenabê te den dike ev miqyas ev pîvan ev mefhûm bi rastî pir li Sûriyê li cem Ehmed Şere nîne. Niha ev Amerîka ne Ehmed Şere ew dike yan Îsraîl yan Na bi taybet Îran çû, Îran nema, yanî li herêmê hemî nema, li Iraqê jî şikestî yanî. Demek ev wê wê hesab bikin bêtir hesabê û şerع wê pêşerojê kuva biçe. Na xuya dike ku Tirk destî xwe yanî desthildan li ser şerع kirine bi rastî. Ji ber wê ev biryara Fransa, biryara Brîtanya, biryara ez bawer dikim Amerîka, ev biryara ku sefareta vebikin ji tirsa ku Tirk zêdetir bibin, yanî Tirk wê zêdetir bibin û ger ku Tirk bibin, yanî niha encama ev tiştê ku Sûriyê dibe mixabin mixabin bandora Erdogan bêtirî hemî cîhanê Li ew ê heye li Ehmed Şer'a û Ehmed Şer'a jî bi hesasiyet, bi tirs derê ber Erdogan. Lê nitwane tişt bike Ehmed Şer'a gava ku ji ber ku gelekî enasirê Ehmed Şer'a bilî bilî Ehmed Şer'a gelek hene bi muxaberatî Tirkiye re ne. Ji ber wê ez dibêjim yanî meşhed heya niha bi rastî mamoste Ez bi hêvî ne, em giştik bi hêvî ne ku Sûriyê aramîk dikeve ji ber ku yanî bes e nêzîkî 15 salan xwînrijandine, kuştine, şewitandine. Lê lê ez wek Îbrahîm Îbrahîm ez nabînim ev nêzîk diçe. Em bi hêvî ne ku bisekine lê ez nabînim ku bi nîvê diçe yanî pêşerojê bi tirsî bi tirse ku tiştin ji vê xerabtir ku di Sûriyê de bibin. Baş e. Bêne ser yanî rewşa Kurdan li Sûriye و li Rojavayê Kurdistan. Yanî Kurd ئێستا هەموومانە زانین یعنی لە هەوڵی ئەوەدایە کە خۆی ڕێک بخاتەوە یعنی ئالیەن ناوخۆی ڕۆژئاوایە کوردستانێ یعنی بێنە بەرەیەکی یەکگرتوو یەک گوتار بن و بە یەک بەرنامەوە بچنە شامێ لەگەڵ یانی بەرەی تەحریر شام و ئەحمەد شەرع گفتوگۆ بکەن بەڵام یانی کوردان تا ئێستا لە ڕۆژئاوا یانی گوتاری خۆیان یەک نەخستیە یانی بە یەک ئالی ناتوانن بچنە شامێ و دیمەشق یانی گفتوگۆی ڕاستەوخۆ لەگەڵ ئەحمەد شەرع و بەرەی ئۆپۆزسیۆن بکەن بۆ ئایندەی کوردان لە ڕۆژاڤای کوردستان. کورد چۆن ئەتوانێت یەک گوتار بێ لە ڕۆژاڤای کوردستان مامۆستا ئیبراهیم چونکە بەڕاستی ئێمە ئەزانین جەماعەتی ئەنەکەسە لە دیمەشقن تا ئێستاش ئەحمەد شەرعیان نەبینیوە و قەرارە یەعنی مەزڵوم کۆبانێش لە داهاتووە بە یەکگرتووی ئەوان دەیانەوێت بچنە شامێ و دیمەشق بۆ گفتوگۆکردن لەگەڵ بەرەی تەحریر شام لەسەر کورد و ئایندەی کورد لە دەوڵەتی سوریای نوێدا. کوردان دەبێت لە ئێستادا چۆن خۆیان رێک بخەنەوە و هەنگاوەکانیان دەبێت چەوە بێ؟ یانی مامۆستا ez یانی کورد ev dîsa bi mefhûmkî şaş hatî meydanê. Kurd yek in mamosta. Yanî yek in bi rastî yek in ji ber ku çi bes mixabin mîzîn mîzan yanî pîvandin Yanî ene kesê ma kî ye? Ez ez dûrî îdeolojiyê û dûrî ez kê yanî baweriya min bi kê tê kê netê ez nabêjim. Bes ez bi bi nirînkî zanistî dibêjim. Ene kesê kî ye? Ene kesê yanî ji xeta kurdiyetiyê ez nedibêjim xaîn in. Nay nay ez nabêjim. Bes ji xeta kurdiyetiya Sûriyê Rojava derketiye. ENKSê çend in yek, du, sê, çar, pênc, deh, 20, sed. Mamoste sed Kurda temsîl nakin li li Sûriyê. Li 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 Kurdên Sûriyê Partiya Yekîtî Demokrat e, Kurdê Sûriyê Partiya Demokratî Kurdistan e, hemî partiyên siyasî yê Kurdên Rojava gîl Sûriyê ne, gî tevî hevdi, kevî tevî xweseriya demokra xweseriya bakurî başûrî li başûrî Sûriyê heye. Demek evê din şexsiyat in. Carkî din ez dibêm bi ser vê de bi ser vê de te dî yani ez bi tekîd dibêjim ev ev navê wî çi bû ew navê Hekîm Hekîm Beşar bû çi ye? Yani rastî çûbû Şamê çûbû Şamê te dî cid beşekî ji îtîlafê ye. Ha ha Ehmed el Ehmed el Culanî Mihemed Culanî pêşwazî nekiribû pêşwazî nekiribû ji ber ku yani heya Heyet Tehrîr Şam îtîlafa wetenî a a Sûrî ya ku dest Tirkiye de qebûl nake. Ji ber wê jî em wek Kurd ha wek Kurd yani ez bawer dikim wî jî bi xwe Ebdulhekîm Beşar jî bi xwe got got yekîtî niha yekîtî yekîtiya Kurdan niha şaş e em nakin. Demek ev nemaye. Niha problem li ba wan e mamoste. Problem li ba Tirka ye. Te dî General Mezlûm Duhûnî got hemî mercên Tirkan pêk tên. Lê bes şerê ku a niha li Sûriye û li ser Kurdan ne şerê Qesedê ye yan Mesedê ye yan PYD ye. Na, şera hebûn û tinebûna Kurda ye Erdogan we difikir. Yani zikreşiya ser Erdogan, zikreşiya bi Erdogan re kafî ye cîhanê gîb agir bişewitînê li hember ku Kurd ti mafî xwe nebin. ENKSê wek Erdogan dixwaze dike. Demek ev ji xeta Kurdî derketiye. Ez bi rengekî zanistî li ser xeterekî gewre niye mamosta Îbrahîm. Çawa? Xeterekî gewre niye yanî ENKS ke beşeke li Kurd yanî li li aliyê Kurdan dûr bikeve. Yanî ne beşeke ez nabînim beşeke mamoste yanî gez berêz ez ji vê ji vê televîzyonê ez naxwazim bêjim ger ku Demokratî Kurdistanî ger ku berêz Berzanî bes yek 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 santîm bi tiliya xwe ENKSê wê de bide. ENKSê namînî. Nema ENKSê heye. Demek em bihêvî ne ku birêz Mesûd Berzanî ez bihêvî me ji hemî hevalên hêja birayên hêja di Demokratî Kurdistanî de ku ev yanî çêroka nebaş xelas bikin yanî ENKSê mebesta min ENKSê ye. Xelas bikin û ez bawer dikim xweseriya demokrat xweseriya ku li ku li Rojava Destî xwe dirêj kiriye, destî xwe dirêj dike ji ber ku bi rastî û rewş xeter e. Yanî bangawaziyê ez li kek Bafil dikim û bangawaziyê li kek Mesûd dikim ku gerek Kobanî, ger ku Kobanî biçe Hewlêr jî diçe mamoste, Silêmanî jî diçe. Bawer bike ji bo dîrokê ez gewre li ser Kobanî heye. Her çende agirbir li nêwan Hesede û Turkiya dirêj kirawetewe, belam yanî her metirsî heye. Xwe Emrîkaş yanî li nêwendeke de ye û deyewêt Kobanê nekewê. بەڵام یانی ئەمە مەترسی گەورە و خەتەری گەورەیە لەسەر کوردان لە ڕۆژاوای کوردستان. یانی هەنگاوەکانی داهاتووی یانی کوردان لە ڕۆژاوای کوردستان، ژەنەراڵ مەزلوم عەبدی، یانی بۆ یەکگرتنەوەی کوردان کە بە یەک گوتار بچنە دانوستان و گفتوگۆکان تا چەندە گرنگە و پێویستە کوردان لەوێ بەپەلە چی بکەن بە حەقە، چونکە ئێستا کە فریانەکەون بەشێکی گرنگ لە ڕۆژاوای کوردستان لە دەستەدەن لە بەرامبەر زۆرێک لە هێزە توندڕەوەکان کە ئێستا لەگەڵ تورکیادا هاوپەیمانن بە حەقت. یانی ne yanî Kurd ez îro berî berî ku ez bêm ser kenala Kurdsat min bihîst ku yanî ti problem niye li Rojava wefdê ku hatî peydakirin ez bawer dikim hemî Kurd tê de hene û hemî Kurda temsîl dike feqet feqet Hekîm Beşar temsîl nake feqet yani û grûpa hemî grûpa Derwîş navê wî çi dîsa Beşar temsîl nake. Lekan bawer bike hemî Kurdê Rojava li dûrî hev in aniha. Li dûrî hev in. Li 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 dûrî xweseriyê ne, li dûrî hêzên xwe ne. Ez ne gotina difirûşim mamoste, ez ne şîaratê mezin dibêjim. Ez rastiya kê dibêjim, ez dûrî hemî partiya me ev e. Niha pir girîng e ku Kurd bi yek bin. Ez jî dibînim ku Kurd yek in. Yek li vê derê deng dike û ew Kurd yekbûn li tal li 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 Qamişlo ye. Yekbûn li Kobaniyê ye çawa bi rastî bi hev re li hember balafirên Tirkan disekin bi hev re şehîd dikevin mamoste. Hekîm Beşar û Nûrî Birîm û ez nabêjim nava nabêjim yanî ev ne ne meşhedî Kurdî ti cara temsîl nakin û ez bawer dikim Kurd yek in û û Kurdên Ewropa jî niha ji vê derê diçin Rojava ku ji bo tevî wefdê ku ê wê herin Şamê. Hemî Kurd yek in mamoste lakin emnetiya em eman yanî eman bi Tirkan nabe mamoste. Erê Amerîka îro Gotiye em uqûbata çe dikin ser wan, wan ceza dikin ger ku êrişî Kurda bikin. Mixabin yanî ev ev jî soz tê tune ne, di siyasetê de soz tune ne. Yanî wek Îbrahîm Îbrahîm dîsa ez bitirsim, ez bi hêvî min carekî din bangawaziya xwe carekî din tekrar dikim ji bo hemî me hêzên me ku li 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 başûrê ku zanibin xeter bi Kobanî bikeve hemî bi rastî min vê derê jî gotiye bi hevalên xwe yê perlemanî re ger ku Kobanî bişke ne dûr e ku tîrorîstê bigînin Kopenhagenê ya bigînin Parîsê. Ji ber vê pir xet pir xeter e li ser me hemiyan ku Kobanî were şikestandin gerek em vê vê meselê bi tedbîr bikin bi rengekî ji rengan Mamosta Ibrahim yanî êsta هەمووان ئەزانین یانی ئەمریکا بە تایبەتی لە ڕۆژاوای کوردستان بوونی هەیە و هێزی هەیە و هەموو جارێکیش ینی دەڵێت ینی ئێمە پشگیری ینی هەسەدە دەکەین چونکە ئەوان شەڕی داعش دەکەن و ئێستاش مەترسی داعش لە سووریادا بوونی هەیە تەنانەت ئەمڕۆ یەک دوو کردەوەی چەکداری و تیرۆرستیان ئەنجام دابوو گروپی تیرۆرستی داعش. ئەمریکا تا چەند پاڵپشتە بۆ یانی قەزیەی کوردان لە ڕۆژاڤایە کوردستان یانی پاڵپشتی بەردەوامە بێت ئەمریکا یاخود نەخێر ئەمریکاش بەپێی سیاسەتی ڕۆژی خۆی لەگەڵ کوردان تەعامول دەکا؟ یانی پرسێکی پری گرینگە و بترسە یانی پرسی و پرسیوەکی بترسە مەرا بدێ ji ber ku dîrokê mera yani muhasebe bike em çi bêjin Gorey dîroka Amerîka bi Kurdan re yanî û heya niha jî tedî serî kaniyê bû em bêjin Girî Spî bû Efrînê bû yanî Amerîka kanî çi çik bikira. Amerîka kanî ku Ehmed Şair gi çiyê gi Cûlanî kanî bisekinanda kanî nehişt we bigihîne ew ê. Çareseriya din hebû. Yanî ev çareseriya Sûriyê ku Amerîka kiriye ne çareserî ye. Ev bercewendiyên Amerîkayê, bercewendiyên Tirkayê, bercewendiyê hemî dewleta ye feqet ne bercewendiyê gelên demokrasiyê xwaz e. Ne bercewendî. Ji ber wê ez bitirsim, tim bitirsim ji Amerîka. Spas dikim ew me diparêzê belkî heya niha, belkî yanî em pir jî neparistin, em pir jî ji me şehîd ketin di bin balafirê wan hebûn û hêzên wan hebûn dîsa em yanî Em hatin şehîdkirin, em hatin kuştin. Ez yanî gerek Amerîka bi rastî bifikire bercewendiyên Amerîka bi Kurdan re. Kes li li Sûriyê û Rojavata Rojhilata Navîn giştî wek me yanî em kulturkî lîberal in. Em kulturkî nêzîkî kultura Amerîka û Xerbê ne. Gerek Xerb vê baş zanibe. Ev ê ku 1400 sal jiyan dike yanî îslamî Ji Mekkê derneketine, ji Xeyber derneketine bi carekê û ne ji Kûfê derketine. Ne bi zeman û ne bi cografî. Yanî cografiyên jî di Kûfê de ne û û û tarîxê jî di Kûfê de ne. Yên ku kanibin cîhanê hembêz bikin bi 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 demokrasiyê, bi mefahîmên nû, nûjeniyê Kurd in. Gerek Xerb vê baş zanibe. Yekem car di di dîrokê de Yani ez naxwazim bêm jêrim Kurd heya çê çûne. Gerek em bigînin cî. Niha yani gerek em nama xwe bigînin wan. Em nizanim mixabin Rojavayî Kurdistanê heya ku derê wê name digîne wan lê yani nexuyaye ku heya kengî ya heya kijan mesafetê ku Amerîka li pişt me bê. Graham Lindsay tedî îro yani gelek hene ser mistewayê şexsî Baş in lê biryara siyasî yanî 50 sedî ez ez qebûl dikim ez yanî rehet im û 50 sedî jî ez ne ne rehet im yanî ez ne baş im ji ber ku ez bitirsim ji ji biryara Amerîka bi taybet gava ku ku Trump bê yanî Trump bê problem ke fermo. بەڵام ترامپ یانی جارێکی کە ئەویش یانی تەشیدی لەوە کردوەوە کە ڕاستە ئەوان ئەڵێ تەداخولاتی شئونی سووریا ناکەین ئەمە شئونێکی داخلیە بەڵام ینی پشگیری کردوەوە لەوەی کە ئەوان لەگەڵ هاوپەیمانەکانیان کە هەسەدە و یەپەگەیە بەردەوامە بن لە شەڕی داعش کەواتە ئەمریکا لە سەردەمی ترامپیشا لە ڕۆژاوی کوردستان و سووریا هەردەمێنێتەوە ئەم مانەوەیە گەرەنتیە بۆ کورد لە ئایندەی سووریای نوێدا مامۆستا ئیبراهیم؟ یانی جارکی din ez dibêjim berjewendiya Trump gelekî bilindtir e bi Tirka re bêtirî ku Kurda yan Sûriye hemî tedî berî vê dîsa ew agahîk dabû yani piştgiriya ne piştgirî kiribû bes gotî Erdogan baş e yani leşkerkî xwe cêşekî xwe baş çêkiriye û bihêz çêkiriye. Ji ber vê yekê Trump yani ger ku Sûriye zirar bike, ger ku Kurda, ger ku Qesedê em tehdîd bikin. Ger ku Kurd şikestî bibin, tu hêzî xwe namîne li Sûriye, li Rojhilata Navîn, belkî li Silêmaniyê, li Hewlêrê, li Iraqê bimîne, bes Sûriye wê ji dest here. Ev xaleka ku baweriya min yek tûzê pê tê yani hêviya me bi têkiliyên me bi Amerîka re baş dike. Ji ber ku yani yekem di Sûriyê de ger ku Trump bikişe nema Amerîka di Sûriyê de dimîne. Û Amerîka ji Sûriyê derkeve bi rastî ev heqîqa ke ev rastiya ke yani Daeş, ISIS bi pêş dikeve. ISIS niha ya mamoste hewra. Yani 51 ji sedî ji bo dîrokê ez dibêjim. Dîsa ev yani agahî ye ne tehlîlek e ne şirove ye. 51 ji sedî ji hêzên HTŞê ji hêzên Tehrîr Şam Daişî ne. Daeş yani gerek Amerika ez nizanim muxabaratê tu Amerika û CIA û nizam çi û nizam çi ya li bajarên beravê bajarên beravê yê Sûriyê ew sêf şûr dest xwe kirine û xelkê tehdîd dikin ya elewî sunni wîn wîn mecûsîn û nizam çi û xelkê dixin û baş e ev bi ser kevin mamoste ez bawer dikim wê dirêj bibin yani wê her herin bi xwedê berî Bexdadê jî bên bi xwedê herin Urdunê jî bes ez nizanim ev أنظمة منظومتي يعني ايديولوجيات العروبة أو الغربية چاوا دفكرن جبو يعني ez nizanim dibêjin li vê derê li vê derê li heval me hene yani ez dibêjim çima televîzyonê we gelek bi çêrî Kurdan nabe yani Kurd tê kuştin li li Guatemala yek tê kuştin wîn bi çêrê dikin li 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 Kurdistana Rojava li Rojava gelek Kurd dimirin çêr dibêjin berjewendiyê me bi Erdogan re gelek e. Ê baş e Erdogan berjewendiyê we xera dike. Erdogan hêza İslamî terorîstî radîkalî dişîne ji bo we. Baş e çima ew nakin? Yani ne ez bêjim carekî din ez vedigerim yek adresa yekê enwara yekê ku we gotiye bi rastî mamosta Sûriye gelek xeter e ne bes li ser Kurdan li ser Tirkan bi xwe xeter e. Baş e. Ez pir jî bihêvî me ku xetera Tirkiye xetera Sûriye here Tirkiye. Ez pir bihêvî me. ئەم خەتەرەی سووریا ئەگەر یانی بەم شێوازە بێ لە داخلە تاوان بۆ خاریجی ژەر بە هەمان شێوەیە بە تایبەتی بۆ دەوڵەتێکی وەکو ئیسرائیل مەسالحی ئیسرائیل لەگەڵ کوردان چۆن دەبێت لە داهاتوودا بۆ ئەوەی کە نەهێڵن سووریا بەو ئاراستە توندڕەویە داعشیە بڕوا کە جەنابت ئێستا باسی دەکەی. ئیدە بکا بلا فەرموو وەرن جەمە چ مانایە ئیسرائیل؟ Me jê re gotiye, me gotî fermo werin em tekiliya bi hev re bikin. Ji ber ku Ereb bi Tirkiye re çêdikin. Yani tiştê xerîb weh dibînim, mixabin birayên me ne Ereb wextê ku ew bi Îsraîlê didin distînin dibê berjewendiyên netewî ne. Gava ku Kurd pê re didin distînin dibêjin emelat û xiyanet e. Yani gerek em Kurd we nefkirin. Bixwe ez yani baweriya min pir bi Îsraîl jî netê bes gerek niha carekî din ez tekîd dikim niha rewşa ku li Kobaniyê Rewşa hebûn û tinebîna Kurda ye mamoste bi rastî ez dibêjim. Ez ne atîfa kesî dilivînim ya dilê yekî radikim ya heyecan dikim. Ev heqîqak e. Ji ber vê ba baş e ferm û bila werin kê em nizanim yani heya ku derê ger ku kontakt kirine yani tewasol kirine ya bi hev re danistanin Kurdên Rojava ya Xweserî ez nizanim. Bes ger ku ger ku rastî Îsraîl û gotiye wezîr xariciyê derve jî gotiye û reîsî hikûmetê jî gotiye gerek em Kurdan netam çi bikin û Kurda himayet dikin. Ka fermo were çima tu nayê siyadet we wezîr xariciyê mesela. Yani ev nizanim rewşa Kurda çawa ye. Bi rastî carekî din carekî din ez dibêjim ez bitirsim ez bi çavreş bi çavreşiyake nanerim de ez heqaq re dibêjim carekî din ez bi hêvî me Îsraîl jî û Amerîka jî yanî ger ku Erdogan nesekinê tu cara şerê li herêmê nesekinê. Erdogan bisekinê yanî herê Erdogan biçê wê wê şer û wê aramî wê aşîtî li hemî herêmê çê bibê. تۆزێ ململانی نێوان ئیسرائیل و تورکیاش هەیە یانی لەسەر بابەتی سووریا و تەداخولاتی چکە ینی تورکیا ئەوەی ڕاگەیاند بوو کە بۆ ئیسرائیل نییە تەداخولات بکات و هێز بێنێتە ناو سووریاوە ینی ئیسرائیلیش بە هەمان شێوە ینی هەمان ڕەخنە و هەمان تعلیقی لە وڵاتی تورکیا گرتووە کە دەڵێ ئێوە لە ساڵی 2011ەوە تەداخولاتی سووریا دەکەن و هێزتان لەوێ هەیە و زۆربەی ناوچەکانتان. ئەم بە ئەم یانی چۆن ئەڵێی دژبەیەکیی ئیسرائیل و تورکیا لە سووریادا کاردانەوەی خراپی هەبێت؟ یعنی تجربە عەمەلی یا ئەم دبینن ئەو ئەو اختلافە اختلافە ترک و ئیسرائیل بگوتنایە ئەو لەسەر وی دشتەغلێ ئەو لەسەر وی دشتەغلێ بەس عەمەلیەن یانی ez bêjim nisba tîcaretê di navbera her duya ya tevî bilindtir di hemî li ser astayê cîhanê Îsraîl û Tirka yanî bi Îsraîlê dilistînî. Niha meslehetî ev ev tiştê ku bûyera ku li vê li li ev du hefteyê çûnî bûye Îsraîl û Tirkiye û Amerîka bû. Bi rastî yanî wekî goreyê ez dizanim yanî Îsraîl û Tirkan hêj ku Culanî ku Ehmed Şair Ehmed Şera Ehmed Şera ji Ehmed Şera ji ji Idlibê derkeve li Ereba Xanê bi kêfî bi xweşî evê terorîst e evê ku 10 milyon Amerîka dide ku yek melûmata ser wî bide bi li Ereba xwe dine ji Idlibê derdikeve tê digîne Şamê. Îsraîl û Tirkiye û Amerîka bû. Niha wê çawa bibe meslehet Îsraîl û Tirkan gelek li Sûriyê heye. Niha Tirkiye gelek şer dike ji bo ku ev bimînin ji ber ku aniha derdikeve meydanê ev boriya enbûb enbûb gaz gaza Qeterê ku ji Sûriyê re were Tirkiye. Ha û û Îsraîl jî dixwaze. Îsraîl jî yani yani mesele û muşkila û problema Sûriyê ez bawer dikim carkî din ez dibêjim Gelek nakokî tê de hene, feqet nakokî di navbera Îsraîl û Tirkiyê de tune li Sûriyê. Hemî her du jî wek hev dine, şer'e jî Îsraîl e û Îsraîl jî şer'e û her du jî Tirk in û Tirk jî her du wan in. Ev netîce, ev encama ku ez dibêjim û û pêşerojê jî wê xuya bike çawa ye. Kurd jî hene li meydanê, Kurd jî hene. Kurd wê çawa zêdetir îsbat bikin? Kurdê ez bawer ez mebesta min Kurdên Rojava. Kurdên Rojava gelek gelekî zîrekbûnê di tefkîrê de dixwaze ku kanibe xwe bike lîstikvanekî girîng di di lîsta di lîstika Sûriyê de. Lîstik ne dizanî çi ye? Yani labe labe Sûriyê bi erebî dibêjin. Lîstika Sûriyê de. Pir girîng e ger ku em carkê difikirin mamoste gerek em deh cara bifikirin berî ku em bimeşin ya bi pêş kevin. Pir girîng e ku em vekirî bin, ku em negirtî bin. Yanî kilîta me ger ku kilît ew miftah hebe gerek ji neylon bê, ji plastîk bê neylona me. Gerek em xwe negirin ji ber ku em di xeterê de ne. Ez bi hêvî me, ez bi hêvî me bi rastî ji hêzên me yê Kurdî û Kurdistanî û bi taybet Rojavayê Kurdistanê ku bi estayî lîskê bin. Ku bi estayî lîskê bin ku zan yanî zanibin çi rewş li dûr wan heye û gerek zanibin çawa bi wê rewşa bidin bistînin. Mamosta Îbrahîm Îbrahîm gelek gelek memnûn spas bo ke beşdarît کرد لە بەرنامەی پانۆراما لە ڕێگەی سکایپەوە لە وڵاتی دانیمارک سپاس بۆ بەشداریت. بەڵێ بینەرانی بەڕێز ئەڵقەی ئەمشەوی پانۆراماتان پێشکەش کرا خواتان لەگەڵ.